24 Ağustos günü gelmeden önce. Türkiye dibêje Rojavayê Çemê Firat xala sor e û yê pege nikare wê xala sor bibezîne. Ehmed Davudoglu piştrast dike Sipaha Tirkiyê di heyama derbasbûyî da du caran bombebarana hêzên YPG li Rojavayê Kurdistanê kiriye. Davudoglu got beryaniha me agadarî da bû YPG ku nabe bişe Rojavayê Çemê Firat. Lê YPG guhdariya me nekiriye, lewma me ew bombebaran kirin. Di hemberî wê navenda çapemeniya YPG dibêje di çend rojên bihorî Sipaha Tirkiyê çend caran hêzên YPG li navçeyên Girê Spî û Kobanî bombebaran kirine. Li gorî daxuyaniya YPG çi ji wan navçeyên ku Tirkiyê bombebaran kirine nakewin Rojavayê Çemê Firat, belku ev navçe bi dehan kîlometr li Rojavayê Firat dûr e. Gotinên Davudoglu di nav Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê karvedan li pey xwe înandin. Selaheddîn Demirtaş, hevserokê HDP, di bersiva gefên Davudoglu li ser YPG ragihand goştê hemû cûcikekê nayête xwarin. YPG jî ew cûcik nîne ku goştê wê bête xwarin. Dema wan cora gefan dawî hatiye û YPG Rojavayê Çemê Firat yê bigire û Davudoglu jî nikare çi bike û tenê gurîzang yê pê rabiçin. Demirtaş her wisa got, çend saleke Rojavayê Firat di destê Daişê dabûye. Lê Tirkiye carekê jî êriş nekiriye ser Daişê. Lê belê nehe Davudoglu dibêje derbasbûna YPG bo vê navçeyê xala sor e. Ev jî diyar dibe devleta Türk piştewaniya Daişê dike. Demirtaş ew jî got Davudoglu û berpirsên Tirkiya wereng axiftin dikin ku kes nezane Tirkiya rojhilata navîn bi rêve dibe û bêpirsa wan cûcik neşêt bifire. Lê nizanin cûcik firiyaye û ewan jî haş xwe nîne. Navçeya Rojavayê Çemê Firat ku dikeve navbera kantonên Efrîn û Kobanê û bi panatiya 90 kîlometran li sînorên Tirkiyê û para gelek ji wê derê di sala 2013 ketiye destê Daişê û di niha da tenê derzîngeha Daişê bû derwey û Tirkiye dixwaze Amerîka razî bike da ku herêmek dijîfirîn li wê navçeyê çê bike û ew hêzên opozisyona Sûriyê ku bi Tirkiya nêzûkin li wê derê bi cih bike. Beryaniha dezgehên ragihandina cîhanê behsa planeke hevpar ya Amerîka û YPG dikirin bo girtina wê navçeyê da ku Daeş çi derzîngehek bû derve çi nebe. Salih Muslim hevserokê peyedê gotibû bo Amerîka piskirêk nîne YPG wê navçeyê bigire. Ewa ku li ser axiftinên Davudoglu û êrişên Tirkiye bo ser YPG balkêş e, ew ye heta niha ne Rûsya, ne Amerîka û ne jî Ewropa çi helwêstek çi nebûne. Ev di demekê de ye ku Amerîka û Rûsya piştewaniya YPG dikin û bihêzterîn hêz dizanin li şerê Daişê. Hindek ji çavdêr bi dûr nizanin ew êrişane di niha da planeke hizba AKP be bo evê ku di hilbijartinên çend rojên têt dengê Tirkê netewperest bi xwe misûger bike.